Selamu aleykum xwişk û birayê xoşewîst. Ricayê dikem, rica min li ewe ye. Ew peyamey baş goyê xwe bideyê. Eger tu bisulman e. We bilav jî bike we eger te dil pik musulmana disotê. We baş guhê xwe jî bidê. Berê xwe bidê. Rojekê yekê li min pirsî gotî ya şêx. Emên Babê min 12 sala min ê xudan kiri. Paşû 12 sala ez bêzar bûm, jina min bêzar bû. Hestam çûme mala birayê xwe, babê xwe jî min bir, nexweş bû. Min gotê ya bira 12 sala min ê bi xudan kiri, ez êdî neşêm. Ege babê min fire ne, ege xudan nekey mecbûr ez fire dem. Ez êdî tehemilê nakem. Bêjît babê min birayê min li min wergirt. Paşê mangekê, mang û nîwekê babê min çû ber rehmeta Xwedê. Mir. Aya. Li mala birayê min min kop xudan dikir. Aya wez'ê min çi ye lêre? Min gotê bawer ke 12 salê te bi awê da çûn. 12 sala ew xêr û ew zehmete te kiri çi bo te nema. Çunkî roja te babê xwe fire day, te bê emriya Xwedê kir û ew xêrê te yê 12 sala heme bi awê da çûn. Ez bêjime te birayê bisulman. Îhtirama min bo lijnêt fetwa, îhtirama min bo hemû melaya, bo hemû kesa. Bes bawer ke heta noke te zekata fitr yanî serfitre eger te pare dabîtin bawer ke bê şek rojiyê te xêra wan ê bi awê da çoy. Çunkî te bê emriya Xuda û pêxemberayî kire. Xuda dibêjît feliyehzir ellezîne yuxalifûne an emrihî Ez agadar dikem ew ew kesa ew ê ku bi guhê pêxemberê nakin, bi eksê pêxemberê dikin. Ey bisulmanê xoşewîst, hedîthî Abdullah ibn Umer bêjîtin pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem ferz kir. Evvel care ez bibînim pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tiştekî ferz kir. Ferz kir ku Zekatil fitr yanî ser fitre debî qût bît, debî xarin bît, birinc bît, genim bît, şeîr bît her tiştek. Xarinê debî bideye xelkê çunkî manga Remezanê xarin e, bi xarinê rojê te dê paqij binewe ey birayê bisulman. Bi guh min bike. Ew vîdeoya dê bîte şahid li ser te eger tu bilav neke te dê bîte ew şahidê ku biçîtin pare jî bidetin. Pare bi hîç şêweyek caîz niye. Ew ê ku tu dey bo xwe jiyana dînê xwe negore jiyana xwe sehil neke. Wella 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 roja qiyametê dê peşîman bî ew tu pareyê bidey. Pêxemberiyê ferz kiri sa' teqrîben du kîlo nîw heta sê kîlo. Debî tu xarinê bidey li batê her kesekê li endamê di mala xwe û li batê xwe jî. Dînê xwe negorin. Bigerê nawa se heqîqeta ew dînê Xuda û pêxembera çi gotiye. Fe li ber hindê wê vîdeoyê jî bilaw kewe û heta eger tu fîdyê jî bidey tu neşayî bi rojî bi debî tu zadi bidey. Tu neşê bi çi parey bidey. Ewe dînê ilmaniyetê ye. Qebûl niye bi hîç şêwek li Xuday. Emrê pêxemberi, Xuda dibêjît min hing agadar kirine we li emrê pêxemberi derneçin. Emrê pêxemberi jî ew e, e tu sa' du kîlo heta sê kîlo nî û birinc û her tişte xarin bî dê şey bidey. Li batî her kesekî. Ve ew ê vîdeo jî bilaw kewe da ew vîdeoya din nebîte şahid li ser te roja qiyametê. Wa axiru dawana elhamdulillah rabbil alemin. Dînê xwe bi duristî wergirin. Ba mangek rojiyê te belaş neçin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.